Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê hefteyê li bajarê Wanê, li navçeya Payîzava, li gundê Navendê ne em. Kerem bikin em bi hev re bikevin gundê Navendê. Dayika me Xwedê qeweta te bide. Xwedê ji te razî bî, hîn ji xêrê Xwedê bî. Gelek sax bin, keyfa me ji we hatiye hîn hatine me ereba we dî me keyf da. Hîn gelek xêr bîn, Xwedê mirazê we bike înşallah. Xwedê ji te razî be, em jî keyfxweş bûn bi dîtina we. Tu niha çi karê dikî? Ez barim tu doşeka çêdikî. Em cihêza kiçika xwe çêdike. Dê kiçika me bene Îzmîrê. Belê dê çite Îzmîrê em niha nivînê wê çêdikin, em karê wê dikin. Erê wala palê me çine giya dirînê, em ji roj ve îşmîşê xwe yê nav malê dikin. Pazmez heye, çine dotina wê têne ve bi xwe rêça lê çêdikin. Heyata me weye. Hema giya dirîne û pasxwedankê ne ya bi memlekete. Dê min he berfireh vekin ewlikê em te nas bikin navê te bi xêr? Xêriye. Ser çavan dayika xêriye. Hûn haziriyên amadekariyên bûka hûn çawa dikin? Tu çi bo hazir dikî? Çend nivîna bo didanî? Wele me berê gele nivîn danandin niha êdî hema du sê destan bo çêdikin. Belê berê gele çêdikirin niha du sê kekan çêdikin û weydî odê wan ratêxin eşyayê wan dayrekê tejî dikin hema nî hemû welê hatine. Erê wela me niha yek bi xwe şenê xwe xwestiye em ê dayra we Wanê raêxin û bûka xwe bîne hemî tiştê û dûs dikin bûka xwe bîne Wanê. Lê ser xêrê be înşallah. Hûn dema ku bûka dixwazin jî bûka den jî hemû malê hûn raêdixin. Wela hindek hene bo xwe eşya dikirin hindek jî kurî hemî ratêxin yane gorî xwe her kesê diketin. Belê. Ve dema ku hûn kiçê dixwedin hûn mala we ratêxin eşyayê bo gele dadigirin yan edeta we çawa ye? Edeta me wiha ye. Me hindek kiçikê xwe dane beyaz eşyayê xwe mitbax eşyayê xwe dikirin yê dijî kurî dûs diketin. Zêrê xwe dikirin. Next rabîn next dan ji xwe rabîye. E e next dan rabîye êdî zêrê xwe dikirin mala xwe ratêxin ema wisa ne. Ev niha me kiçika me lêre ye, mala wan Îzmîr ye bonehiya wan. Hatine lêye se babê hatiye se milkê xwe dê niha bibine Îzmîrê. Ev hiriya taze ye ya îsal e an ya kevn e? Ya îsal e. Hiriya kevn ji bo bûka danin? Me par şiştiye me got bila bêhna wê xweş bitin, temîz bitin, îsalekê ne nivîn bû danêjin. Wey destê te neyîşe. Wela te wisa herî rayê xistiye, te heme erd kiriye herî û te çê kiriye bo dadaye. Gele xweş bû nem gele heş kiçikê xwe dike. Wek dî tu demê xwe çawa derbas dikî pas filan heye yan ne? Pas heye min bi xwe çi nîne belê malê maltiyê di me hene. Ez hema bû giyadirînê malxwên min têtin yaşlî ye ez hema seba wê têm heta hindek giyamiyayê xwe dene bîçerê û em berhev dikin diçin. Genim me îsal e çandiye em gelek genimi diçînin. Erê Xwedê. Genimê vêrê taze çêdibî? Gele spehî çêdibin. Genimê me ji xwe spehî çêdibin. Em jî ez jî gele hez genimi dikim. Bêjim hin genimi çînin ez gele hez jê dikim. Û pala te heye û giya dirûn heye û pas xudankirin heye. Milet gele namî te liye. Hemû diçine şehra. Bo giya miyayê xwe, bo paletiya xwe, bo ekînê xwe tên. Hûn jî şehra dimînin havîn û hûn têne vê derê? Belê ez Wanê dimînim. Ev e mala tiyê min Îzmîrê dimînin. Hinde tiyê min Wanê dimînin, têne lê hinde Tersûsê dimînin. Havînê têne ser eraziyan gelek heye. Hindî çavê te qetekê eraziyan heye. Tên dine bîçerê, tên difiroşin bi xwe îdare dikin diçin. Dê siheta we xweş, siheta te jî xweş. Dawiyê de çi gotinê te hene? Rica min heye hûn gelek sax bin, ser serê min bîn, ser çavê min. Xwedê silametiya xêrê dide te we. Hûn her hebin, keyfxweşiya me bernama we heye. Dilek xweş bin înşallah. Em jî spasiya te dikin, nasina te key xweş bûn, Xwedê qeweta te bide, qewet be ji te re, dem baş. Ser çavê min gelek sax bû. Merheba silav rêz. Silav rêz. Tu çawanî baş î? Tu sax bi tu çawan î? Ez jî baş im. Spasiya te dikim. Navê te bi xêr? Navê min Xiyal e. Hevala Xiyal em hatine me qesta gundê hewe kiriye em dixwazin hinekê tu behsa xwe bikî, qala gund bikî, jiyana vê derê bikî ka çawa ye? Serçavan bên xêrê Xwedê bên baş in wela jiyana me xweş e. Baş e em şeve qirat bin palan rê dibin pale çine pale tiyê tên êvar eynî yanî îş îşê gundê ho ye yanî bêrî çine bêrê tên şîritîn em dene makînê kene penîr em peyînê radikin. O kadar yani. Ev çend sal e tu li gundî? Ev e deh sal ez gundî me. Tu bûka gundî yan tu kîça gundî? Ez hem kîça gundî me hem bûka gundî me. Ev berî berî deh sal e tu li ku derê bûyî? Ez mala bava xwe bîm lê ya şêvre şêvî. Ya berî deh sal e jî tu eynî li vi gundî bûyî? Ez li gund ne gundê jêrtir bîm. Ha, min jî got dibe ku tu ji şehre hatibî tu bûbîye gund tu hatibîye vê hatibîye gund. Ne ne em zaten gundî bîne. Ev e tu dê şolikî şalokê dest te daye. Giya deme lewazan. Ev ê poşetê de dê çi lê bikî? Cihe ez cihe min dene berane ve. Cih çi li berana dikit? Baş ketin yanî çi bêjim bû baş e yanî. Qewet dike. E qewet dike. Ê baş e ez te gele negirim dawiyê de çi gotinê te hene? Nî sax be, gele sax be. Ez jî spasiya te dikim, nasîna te keyxweş bûm. Qewet be. Dayikê, dayikê. Gelek sax bî. Bila wê bikêşî te, bila bê te cem min û te, îca ji tu hinekî baxivin, gopalê te jî heye. Xêr hane, ser çavê min hane. Ka hûn çawa ne, rewşa we çawa ne? Em baş in, em spasiya we dikin, hema hûn baş bin, silamet bin. Gele şaha min e te, Xwedê ji we razî bî, ser çavê min bî. Te her hebî dayika min. Navê te bi xêr? Navê min Xezî. Çi navekî xweş e. Ne çi bêjim navê berî ne. Na wala Xezîm gele xweş e. Erê wala. Ka hûn çawa ne? Wala em baş in gelek. Navê min jî Zozan e. Ey Xwedê te pêlî înşallah. Navê kiçxala min jî Zozan e. Gelek sax bî dayika min. Ka bom hinekî behsa xwe û jiyana vê derê bike, tu rojê xwe çawa derbas dikî, tu bi çi ve mijûlî? Em ji heywanê ve mijûl bin, yanî nanê ve mijûl bin, rêçalê ve mijûl bin. Wisa derbas dikin. Yanî zivistanan ji xwe berfê têt. Hovînan jî kê elhamdulillah cihê me gelek xweş e. Em gelek cihê xwe memîn in. Hûn rêçalê çi çêdikin? Em penîr çêdikin. Em şîrê çêdikin. Yanî em şîrê dî tomne dûlabê bû zivistanê. Em wisa çêdikin. Ha hûn dibine kar û barê şîrê hûn dibîne rêçal. Belê em bîne kar barê şîrê rêçal bîne rêçalê xwe. Ha min jî min care yekemîn e bihîst. Gotê pêxanê çêdikin yanê mesela pa çin zozanê şîrê dûşin tavna erebê tînin tên dikene pêxarin. Piştê pêxan xilas bitin xilas bin pêxana xwe dikin piştê xwe dikene şîrêş dikene nîvişk dikene tûy bi xwe tûyê xirxmel çêdikin. Şîrê xwe way dîtir te wina dûloman bi xwe re dikin. Tu li hewa kar û bara hemiya dikî? Belê em kar û barê hemiya dikin. Tu çê bêrî jî? Zivistanî. Ez zere du sê sal e naçime bêrî. Ez bêrî bi xwe digirim pê min têşin. Çimkî pê min çinînin. Be ew şîr tê te ber destê te tu radikî danê an? Ez radikim donêjim. Belê ez neşim çim dûşim bînim. Be kar û barê pala, xwarina wa, ser û beriya we kî dike? Welleh em bi xwe caran çê dikin, caran jî gencê me çê dikin. Gencê min xwe bi xwe çê dikin, me teblî ne. Ew çê dikin nahêlin ez anî nivînan malê eşyasa giran bike. Gencê min dike. Gencê te hemî şo li pêş te vedikin? Belî. Ê baş e te tazeyê rakiri berhindê dikin. Erê welleh gencên hêj bêdawet in. Dev min in. Yê dawet kirine ji min cuda bîne yê bê dawet in man dev min. Çend bê dawet mane? Hêj çar li min bê dawet mane. Kiçikeke sê kurik. Çend bi dawet kirine? Çar ji min dawet kirine. Emir dirêj bin hemî înşallah. Te razî bin. Gelek sax bî dayika min. Dawiyê de çi gotinê te, tiştekî tu dixwazî bibêjî? Wala sax bin. Lê heta li ser çavê min bên. Ez gelekî ji we memîn im. Gelek ser çavê min bên. Ka gotinê we, xizmetê we. Em saxiya we dixwazin, ser û çavê te ser gula bin. Ser çavê min bê. Tu çawanî, tu baş î? Dikem canê ha satim baş bin inşallah. Yê te saxtir, em jî di baş in, navê te bi xêr? Navê min Îlhan. Serçavan hevalê Îlhan te wisa ji gundiya re te sebzeyî nane, te fêqî nane, te her tişt aniye. Me ber pê wan jî hêj gazin dat kiyan. Ha, hêj ne razî ne. Hêj ne razî ne. Tu şûna pare tu wergirî an penîre? Penîre, pare hema ku çi. Hema çi bidin tu razî. He. Tu qer jî dê? Xwedê ez car qer didem, car qer nadem. Heke ez bêm, mesela ez bizanim heftiye ez ê bêm ez qer didem. Yê durma û çi nebide ez didemê. Ez nakeme mesela. Hema we yanî. Belkî ji rewşe de tu qer nadî. Yanî heke ez bizanim ez wê gundê naçimê ez qer nadem. Vedan û standina vi gundî ye çawa ye? Her sal tu tê vê derê yan ne? Ez her sal têm e. Ez her sal têm. Yanî baş in. Însanêt baş in. Însanêt yanî misaferperwer in. Gelek însanêt camêr in. Hema we. Tu çend gunda digerî? Xwedê bake ez hema hemen hemen deh 15 gunda diçim. Rojê çend gunda tu diçî? En fazla ez çim pênc gunda rojê. Pênc gunda zêdetirê mirov nikare ne. Hinekî gundê di vê derê dûrê hev dûr in. Ne nêzîkî hevdû ne. Rê nexweş in. Heta em şev jî mîna erebê de rast dên. Çi xweşiyê tu yê, çi zor û zehmetiyê tu yê hene? Xwedê riyê to nexweş nînin. Hemû toz e, hemû xebar e. Zebze toz bavê tê nakirin. Hinde em tîne ber pê wan jî nazdariya dikin. Nazdariyê çawa dikin? Xwedê heta ji bêrê tên em mîna hêviya bêriya roja me pê ve derbas dibitin. Hema we yanî. Tu cilûberga jî tiştên malê yên cuda cuda jî tînî yan tu tenê fêqî û sebzeyî tînî? Sebzeyî tînim. Hema çi bixwazin ez bo wan tînim yanî heke bêjin em bo min filan tiştî bîne ez tînim. Yanî dikana vi gundî tu yê, dikana gelek gunda tu yî ez wisa bêjim. Hema dikana gelek gunda jî ez im belê. Çend sal e tu vi şolê dikî? Eve nêzîkê çar pênc salan ez vê şol dikim. Ê çar pênc sal e te doman dibe demekî xweşiyê tu yê jî hene. Tu dibêjî hema Ellah nexweş e. Zehmeta wê jî heye yanî zehmeta wê ji xweşiyê dê daha geletirê ye. Zehmeta wê zehf e. Rast e gelek karit wene. Erê wala em hinde car mîna riya da erebe xirab bit. Em mesela şev hinde car mîna çolê heta em terbîrekê bo xwe dikin we yanî. Beh gotin mînel wa gunda ew gundiyên ku tu çî jê re va tişta dibî te xweyî dikin? Ez naçime mala çi kesê. Bo çi? Xwe dest ma erebê de radibim razîm. Ji ber çi qey te xweyî nakin? Ne wala xweyîkinê xweyî dikin ema ez yanî genelde ez çime gundê xwe jî ez ereba xwe de razîm. Ez hima tiştê minet nevîm. Erê Xwedê. Ê baş e em te gele negirin ji xwe kes nayêt na çîz jî. Kes ma nayêt bi haywa pirs nakit. Heta bêrî ji bêrê bên yê çonî bêrê. Heta bêrê bên paşê tên. Ma bêrî nebin yên diyên malê de tişti nakerin. Zêde mesela bo penîr den ya. Ber wê çendê hemî kes mesela vanê bênê axayê malê heye. Ber wê çendê. He, berpisyarên malê bêrî ne. Heta bêrî neyên kes neşêt penîr bidit. Nexê. Lazim e bêrî bên paşê. Wala tu tam ser fêla wa şolê wa ra gihiştî. Dî me emrê xwe tiya de çirtmiş kir. Erê wala. Dawiyê de çi gotinê te hene çi daxwazê te? Teşekkür dikim. Hûn gelek sax bin hûn her hebin înşallah. Tu jî her hebî em spasiya te dikin qewet be ji te re. Xwedê ji te re razî be teşekkür dikim ser çavê min. Ka tu çawa nî? Wallah tu sax. Hema hîn baş bin, em baş. Em gelek baş in, hûn jî gelek baş bin. Başatiya me jî seb we ye. Serê me jî pê we bilind e. Înşallah em di ber xwe den ka wê jî heta kî derê. Hîn jî gelek xêr hatin, hîn ser çavê min hatine. Hîn jî baş in, selamet in. Gelek sax bî, em spasiya te dikin, em em gelek baş in, tu jî gelek baş be. Înşallah ez jî baş im. Navê te bi xêr? Navê min Zelîxa. Ser çavan dayika Zelîxa me qesta te kir. Xwedê ji te razî hîn ser serê min bî. Ser û çavê te her hebin, ser û çavê te ser gula bin înşallah. Bo me hinekî behsa xwe bike, te jiyaneke çawa li vi gundî de derbas kir, eve çend sal e te li vi gundî? Wellahî eve çend sal e, eve bîra min têt, eve şîkirina min şîkir bî mane eve 50 sal ez vi gund. Aha Xwedê eve 22 salê me dîsa em zivirîn vi gundi ve. Û Xwedê hema jîna me jî ser xebatê ye, ser destan e. Destê min Xwedê niha jî ez hatime ez tenê me. Çi kej de min şîne, kurkey de min e ew jî ketiye hefsê ji xwe hîn zanin ew girtiye. Ha Xwedê hema jîna min jî we heke ez xebitim ez ê ew kim. Xwedê dûrûma me jî gerek baş jîna min Xwedê îmanê de. Baş e. Tu bi çi ve mijûlî dibî hûn debara xwe bi çi dikin? Xwedê heywan çinîne. Em jî hema bû kêfa xwe tên. Bo keyfa xwe, bo bêhna xwe ez diçime Wanê gelek aciz bim. Piştî ez tême lê biçekê nefesa min derdike jî gel min nayê. Û çar keçikan şî kirine, çar kurê min jî dawet kirine. Her çaran jî Xwedê silametiyê dane ew cuda ne. Êk demê bî ew jî eve 11 sal ve bûte 10 sal jî girtiye. Lê li Wanê bî Wanê jî rikine Antalyê. Xwedê silametiya we bide înşallah. Hêvîdar im demekî nêz de destê hev bigihîje hevdu. Înşallah. Ebdurezî min toza donane pişt dest te wê girtine ciya. Te ji mêje danane ve ne fêqî pê ve hatine. Erê Xwedê. Te ji xwe re bostan jî danaye, te derbarê xwe çêkirine, tu mirîşka xwe yî dikî, tu qet behsa we ji me re nakî. Xwedê çar pênc mirîşk jî ez xwe dike. Lê ez jî min bostan danandiye. Bostanê te de çi û çi heye? Xwedê fasîle ne, çenda kartûr hema ew ne zêde. Hema fasûlê kartol e? Pîvaz, pîvaz jî hene lê. Te bacan, îsot, te tiştekî wisa nedanaye? Xwedê me bacan danane bê mana hê çi nebine hûrik ne hele me ew jî danane. Tu gelek tişta dikî tu bo me kêm dibêjî. Ca pê min têşe bê mana ma pê bê xwe me hema hêdî hêdî rûniştî me kulwe çêkiye. Erê Xwedê be milê xwe hema pê milan. Dayika min. Be te behsa vi gund dikir ya te got ev e 25 sal ez li vê derê me. Berî 25 sala tu li ku derê bûy? Wanê bî. Heve koç kire wê derê dîsa tu vegeriya vê derê? Dîsa vegerone ve. Niha êdî piştî em çûne wanê kes nayt. Ez dîsa qesta warê xwe dikem têm. Bêhna min nayt. Zarok tên diçin yan hema qet nayê? Caran tên. Bu seradan? Seradan ema ku tu çawa ne? Eydî hema Xwedê mezin e. Xwedê serhan min jî car man tên. Eydî jî kes newt. Guna min were ez neçûm. Min jî got derê xwe pê ve nodem. Yê min bivê divê teliye. Yê min nevê newêt. Xwedê nehatin dimekî min lê eydê xwe bi xwe bi rêke şeklê min bû min hatin. Milet hemû jî teliye. Şîşe ça jî vexwin, kêfek xwe xweş girtin. Min kadej bi xwe çêkirin. Te kadej we re jî şandin an ne? Ne wela min birê nekirin. Ku neyên tu jî birê neke. Ne Xwedê min birê nekin. Çunke ew min nedane min jî got soz da hîn jî neyê. Te baş kir. Erê Xwedê. Min got ekî min nebîne ez ji we nabînim. Be we ye gereka we be. Ca bêhna min were tu tenê mayî çi? Min got wellehî bêhna min lê têt. Ez niha biçim jî ez hem tansiyona min heye. Hem şekirê min heye hem qorestûn e. Û Xwedê du rojan e rojkê hewnî herû herû îlacê min emir bûyî dane min. Xwedê silametiya te bide. Înşallah hemû êşî janê te hemû biçin, te biterikînin, çi cihê te çi car neyêşîtin, tu her ser dest û piyên xwe bî. Xwedê ji we razî be, tîn jî gelek xêr hatine, çûna jî gelek gelek hatina jî kêfan pê hat. Em jî minasîna te keyfxweş bûn dayika min a delal. Dawiyê de gotinê te hebin em bigirin, nebin em ê xatira xwe ji te bixwazin. Ser çavê min bin gotina me ew bî hema wekî hîn hatinê ne kêfa min gele bî. Emrê min 80 sal bî ber we de min we dît bî 14 sal e. Erê Xwedê. Hîn gele xêr bên hîn ser çavê min bin. Em spasiya te dikin, em nasîna te keyfxweş bûn. Nihe bi xatirê te oxir be ji te re. Qusûrê em jî hebe efî ke. Estexfirullah. Qusûrê hebî tu ya ji aliyê me ve qusûrê ji aliyê hev ve çi car çênabî. Vêca Xwedê gelek kêmasiya me hene gele ya partiya me jî heye. Kuru ema jinkeke pîre jinke ema xwe diwe gundika ema kakulê hat mir ma Hema cayekê min telefonekî ji min nûne veke. Hema nî vay em hatin. Dîsa min gela ji we qebîle ser serê min bên ser çavê min. Serê çavê te her hebin ser gul û sosina bin înşallah. Ez gulî te bin. Hin gele xê bên hin jî lê hetile jî ser serê min bên ser çavê min. Ez gela kêfxweş bim. Wey merheba, silav û rêz. Ser çavana te û xêrê Xwedê hîn bên. Gelek sax bî, xêrimdar bî, navê te bi xêr? Navê me Elî. Ser çavan apê Elî, em hatin me qesta te kir, hinekî behsa jiyana xwe bike. Ser çavan be, hûn xêrê Xwedê hatin. Hatina we gelek memnûn im. Hûn hane vê derê gelek kêfxweş im. Hatina we gelek memnûn im telef a we. Gelek em jî spasiya te dikin, em jî keyfxweş in bi dîtina we, bi nasîna we. Em dixwazin hinekê tu behsa jiyana xwe bikî, rojê te çawa derbas dibin, tu debara xwe bi çi dikî? Belê. Wara jiyana me ez şera bêjim umrê min ez fahman be heta vê 72 sal umrê min e. Me çi heyat vê derê de nedî. Em ziravê de ne şev ne roj rûniştin rehetê çinî ne qedem jî nemane. Ya jî xilas bûye êdî ma em ber mirinê. Êdî ha îro ha sibê ha îro ha sibê mirin e êdî çi we. Heyata me çi heyata me hebê vê derê de. Na na tu çima wisa dibêjî tu hê ji ser xwe yî te hoza dest û pê xwe jiyanê kêşayî. Jiyana min ez tinê me. Jiyana min xweş nîne. Yani kurê min çûnîne, kiçê min çûnî, kesê min tune ye. Xeyrê Xwedê zêde kesê min tune. Tu debara xwe bi çi dikî? Wela debarê ez fikirim, ez neşim dirîm. Kesê min çûnîne. Tu paz ji xwe yî nakî? Paz, paz yê me hene, pazê me hebî, jînka min ya dimayî evlema wê çûne bî. Me ew paz hubê wê kir, me dewrê wê kiriye. Ew 15 sala jî gelek ez bo jê re xweyî kem heqi nastînit. Na heqê heqi nadete min. Çikara min jî ji min re nakirît. Nihe pazê te heme ser navê hevsera te ye? Ah, ya evlema wê çîne me dewrê hubê wê kiriye. Ew malê wê ye, yê min nîne. Belkî wî pazê xweyî dike? Ez xweyî dikem hema qirar e. Yanî qirara wê 15 sal e ez jê re xweyî kem. Hema 15 10 salê ma ye. Heta 10 sal diye me sax. Îca kurê ket bi xwarê ket. Tu çi zanî tu 10 sal dî namîniye sax. Te hêj vê gavê te destê xwe yê jiyanê kêşayî tu hêj li ser xwe yî. Wala ez ser xwe êdî neşe rê ver herim. Belê wala tu wer rê ve çûnê min tu dîtî tu wey zîrekî. Wala êdî em neşe rê ve herin. Êdî heyata me şeş mehan em befrê danin şeş mehan jî reş e. Em nav befrê de befrê a mîtrek befrê cem me de. Em ên ena wê befrê de kes çûne milet kes namî de gundê de heme revisîne şehran. Em zistanê pê şeş mal mîne heta şeş mehan em hev nabînin. Havînê dibine çend mal? Havînê tecrüd be Xuda xweyê gundê hemî tên. Tên cayê xwe dirîn dîsa revin diçine şehran. Vêga kê çend malbat li gundê de hene? Vê gundê de 40 mal e. Van çilan em şeş mal mînin. Şeş mal mîne heme diçin. Liye razî nabin. Pê razî dibin havîna hemû tên. Pê havînê tên têne ziyan me zistan jî bibe. Tê me re hesis dikin. Zistana revin diçin hemîne tenê heta tê barê barê têne ziyan me. Dê demê ya pazê we girtiye erdê me nizanim darê me we şikênandine nizanim we kul me giye. Hîn bû tê cadê gazina jî dikin. Dema ku havînê tên, havînê hûn ji wan aciz dibin. Newla em jî awakî ew rehet dirûnin em jî aciz nabin, rehet narûnin. Ez dibêm hûn ev her şeş malên mînne gund dide hûn dibine tifaq, yên ku diçin hûn li hemberê we ew dikin. Ne Hûn dibêjin he hûn dibêjin ha em hêlan çûn heta biharê. Kêfxweş dibin. Hatina em pê kêfxweş dibin yani ew gazindan dikin. Yani ew ew heqê wan jî çerê wan jî goyê wan jî ji me re bîne goyê xwe duyê em jê dikirin. Em goyê wan dikirin dene heywanên xwe. Ê ha fayda we ji hewe re heye hê ji hûn net razî ne. Ne rehet nasakine. Be ne ên wekî ayînê dirûn pazê hewe dê çi bixwet? Wala wekî ew jî pazê xweyî ke cih çîne. Ê be vêca. Ê demekî cih çinîne ber hindê koçkirine çûne mecbûr mane ew jî. Wala pê razî tenezul nake pê razî nabin êdî. Tenezul nekir ban da havîna bên ma. Pê razî nabin dê rehetiya xwe dipirsin ew em heyata me çi ye belê ew heyata xwe dipirsin. Çima heyata hewe çinîne? Wala der û deştê hewe wet firehin, av û kaniyê hewe zêde ne, dar û barê heweyî zêde ye. Tu gundekê de çi bixwazî ez derdora xwe nêrim vi gundê de hemû heye. Heye hema lê nabine xweyî. Xwedanê wan lê nabine xweyî. Lê nabine xwedanê. Havîna tên lê dibine xweyî tu xwe aciz dikî. Na tên tê xwe çawa lê dibine xweyî. Gokê xwe dirîn we êdî têne cê de rê xwe gir diçin. Lê nama kê demer û nişman dê bêhna me jî derket ba dê meydê çûmane sibheta yê ku dê dîwanan zistanê rûnişman ji xwe re sibhet kiriban ji xwe re bêhna me jî derket ba namîne ya bêhna me jî tê de em fatistin tê de. Wala bo hindê tî heqî. Em fatistin. A bi em şeş malê dima hinde malê me em zistanê befit kevî em yê ku dê namîne heta biharê. Ber paz em firsetê nabînî sine sibheta yê ku dê. Ha yay me yê gûşekê befitê rê çîre biçe malê yê ku dê. Rê riyê te hevdu vekin. Herek riya mala xwe veke ji xwe hûn digihne hevdu. Em nagihne hevdu. Ha bi vira nagihne. Firsedê nabîne heta em rê veke gihne malê gudê kanê halê wan halê me ku ye yê gude. Dawiyê de çi gotinê te hene? Ne rica me heye hûn ser çavan hatin. Tu her hevî bi xatirê te. Xêrê Xwedê. Wey merheba, silav û rêz, oxir be. Hemamî we. Çawan hûn baş e hevala? Gelek sax bin, em baş in, hûn çawan in, hûn baş in? Xwedê ji we razî be rehma mîrê we. Wala çi ne em ji paletiyê tê me çû gîra dirînî. Erê Xwedê em ê ji Te hinekê hare ez bê. Erê Xwedê bisekê hare nas nekin. Erê Xwedê. Deqekê. Aha. Te şê miskîn kî. Hesbo we neke, wel min neke, çil te nake. Ez zarerê nademe te. Em hinekê xeber din piştre riya xwe dewam ke. Ne xala nade te. Tu çêkirê paletiyê dikî gayê te yanê cîran e yan Tu hema tenê tê ji bo pare dixebitî? Na wala yê mala me ye bo pazê xwe dirîn çine çiyayê jûra dirîn. Aha yê mala min e yê mamê min e wan e. Mamê min bavê min wan. Em jî çin bo giya dirîn çiyayê jûra ne mesela zaf dûr e. Em jî hesa şeveqê êvaran çin giya dirîn tine ve. Hûn pê dawara diçin tên her? Şeveqê êvaran pê dawaran çin dirîn tên tine ve. Rêya ereba heye yan nîne? Rêya ereban heye, heye jî be mazûdê biha biye be şendê çikene ji ereban de erê xwedê. Be navê wan çiyan an cihên ku hûn dirûngehê tewê dûr navê wan dera çi ye? Gelê nêzîkî gund in e an dûr in? Xwedê wan dewan gele dûr in. Ayê karçî ne mesela yê xwe li mila Takuhê. Nêzîkî Takuhê ye heta em çin mîte Gela dûye mesela heta em çin du sê saetan xwe diborî di şeveqê. Em saet şeşan derkevin saet heştan nihan gelne wê. Heta em çine lê zamanê me jî namîne. Ve hûn wî gayê çawa tîne vê derê? Em çin erebe mesela erebe hene mesela heta payîzê erebe hene em çi gayê xwe girê diden. Aha ereban bar dikin gay tur in erebe ne wan bar dikin tînin tîn. Erê Xwedê. Hespê te aciz bû. Erê Xwedê gele aciz bû. Tamam ez te gele negirim. Dawiyê de çi gotinê te hene? Cansaxiya hewa Xwedê ji we razî be rehma mî we dê başe Xwedê rehetî bide ser serêm ser çavê. Gelek sax bî oxir be ji te re. Tu dê şê hinde navberê bidî. Navbereke biçûk tu dê bidî. Wey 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 wey. Çi cihazekî delal e. Merheba. Xwedê qeweta te bide gelek sax bî. Çawan e baş in? Gelek sax bî em baş in. Tu çawan î? Baş elhamdulillah Xwedê ji razî be. Te hem hinekê bêhna xwe vede. Me tu ser şoxlê te jî kirî qusûrî efû ke. Hem hinekê ji me re qala bi şoxlê bike. Xwedê îşê me piçekî zor e. Îşê me pê bîçerê piçekî normal e wey te îşê me zaf zor e. Ev bîçerên desta hûn her va dirûn an yên ku bi teketoran jî dixebitin dikevine zeviya? Trektoran naxebitin. Yê trektoran gedeve ser giya tapsên pê wê naxebitin, pê ew ê piçûk dixebitin. Em alîkê hinekê te nas bikin, navê te bi xêr? Navê min Luqman. Ser çavan hevalê Luqman. Te got yên dî bîçera mezin tepisînîtin. Çima ya mezin tepisînît her cihê bîçerên mezin giyayî didirûn? Bîçera mezin lêre cihê me piçûk e ve wê çendê tepisînet çîmen e. Ve çîmenê tabisîne kevte nav çamûrê de. Hûn hemiyê wisa bi motora desta didirûn? Belê de motora destan didirûn. Bi tirpan jî tête kêşan vêrê? Tirpan cihê ufaq tefek. Gayê te ye tu didirûy an tu paleyî? Yê me ye. Rojê çend saeta hûn wisa gayê didirûn? Rojê em deh saetan dirûn. Hema hûn sihayê dest pê dikin xwe heta nîv şev hema hûn didirûn? Heta merxem em dest pê dikin. Nava rojê dema ku tav pir heyî û demij da jî hûn qet navberê nadin? Belê zemanê ew te heye. Saetekê her danem setkin bêhna xwe din. Navberê. Hûn li hevdu diguherin an heman kes deh saeta bê navber didirû? Na hevdu guherin. Çunki piçekê makîneyeke mezin e dibêm hanî mirov çend bi qewet jî be nikare deh saeta bişixulîne. Rast e. Giya dirûnê kengî dest pê kiriye? Çend demê giya dirûn berdewam dike dê kengî biqedîtin? Giya dirûnê eve deh roje dewam dike heta 20 roje tê qetit. Mehekê giya dirûn didome? Domit. Belê. Bi ewlikê kî ji der têne dirûn piştre kî ji der têne dirûn? Ewil yê çiya têne dirûn paşê yê çeman têne dirûn. Ji ber çi? Be yê çeman av tête ser yê çiya av neyê ser. Yê dem yê dêm zû bîte pûş filan? Belê. Ji bilî giya dirûnê tu kar û barek dî dikey di gundê de? Ne karbarê ew te pazdeh heywan e. Tu paz jî xweyî dikî, te paz jî heye. Havîna zivistana tu li vê derê yî an tu ji wayê yên ku havîna tenê tên? Ne havîn zivistana virî ne. Demek hem tu dirûngehê di xwe didirûyî hem tu pazı xweyî dikî. Ji ber ku nava gundê de dema ku em pirs dikin yên havîna tên pazı xweyî nakin, yên zivistana dimînin jî pazı xweyî dikin. Tu her duka bi hev re dikî. Belê em hem pazı xwe dikin hem jî zivistan havînê lê ne. Jiyana gund jiyaneke çawa ye? Demê hewe, rojê hewe çawa derbas dibin? Çi xweşiyê wê, çi zor û zehmetiyê wê hene? Xwedê jiyana gund xweş e, wê ca anegirê şehr sakîn e, rehet e. Îşê xwe dixebitin, êvar jî têne mala xwe. Herê em te gele negirin, bila motora te jî sar nebe, dawiyê de gotinê te hebin em bigirin. Bila ser çavê min, ser serê min bê, xêrê Xwedê ser çavan bî. Ser û çav neyişin em spasiya te dikin, qewet be ji te re. Xêr silame ser çav. Apo merheba. Te gula te gula dawa aştiyê jî îna. Gelek xêr hatine, ser çavan hatine, ev dîtine we, ev hatine we. Hindî dinyayekî em pê memnûn in. Hûn gelek xêr bên, ser çavan bên. Em jî benda we bin ku rojeke wiha hûn bên, em we bibînin. Hûn gelek xêr bên, ser seran bên, ser çavan. Ser û çav neyêşin, em jî spasiya te dikin. Ji xwe em çawa hatine dev te me qesta te kir, te ewlî ço, te gul îna, te got ez ê ewlîkê gula ez ê te got ez ê gula spî înim. Em dawa aşîtiyê dikin. Rastî jî gotineke pir bi mene bû. Te gula xwe jî di dest xwe girtiye. Lê em ê ewlikê hinekê te nas bikin. Piştre wisa pey der pey hindî ku ji me bêt em hinekê xeber bidin. Ev çend sal e tu li vi gundî dijî, gund gundekî çawa ye, hûn debara xwe bi çi dikin, bi çend malbatên cuda pêk tê, kengî were ava ye, navê xwe ji ku girtiye. Hinekê derheqê va de tu ji me re qal bikî vekî em ê keyfxweş bibin. Ev herême zû da pêşiya mihacirê belkî 300 sal 400 sal pêşiya mihacirê ava ye. Heta gotinê gotinbêjan gotinê mezinan digo Bedirxan serhildana Bedirxan Begê digo ege heta lê hatiye digo ege Dêrgul ava ba ez navendê de nederkim navend. Ez navendê de nederketim. Ev herême berê pêşiya 300 sal pêşiyan he navenda vê herêmê bûye. Vêca zemanê Bedirxan Begê Dêrgul ava bî lê çû Zêdikê hatin kenetiyê de. Ev gunde gundê Zêdikan e. Ev malbata vi gundi de em sih mal in. Nêzîkê sih malan heye. Wey dî yê dî Zêdikê hemû li başûrê Kurdistanê ne, Botan in, Silopiyan mînin. Em sih mal lê ne, merkeza me nihe navenda me Şêvreş e. Şêvreş Mamxuran in. Ew 200 300 mal in, em sih mal in, em zêdikî ne. Em lê jiyana me ser debarê giya ye, ser dexlî ye, ser pazî ye, ser heywanatê ye. Em vê xweyî dikin. Ez xwe Wanê dijîm, jiyana min Wanê ye, ez hatime lê giyayê xwe dirîm, debara xwe dikim bo heta zivistanê, zivistanê bem şine Wanê pê îdara xwe bikin. Niha tu li Wanê dijî lê debara te hê jî li ser gund didome. Hê jî ser gundî ye. Hê jî ser gund e. Bab kalê me ser gundê jiyane, em jî ser gundê jiyane. Niha şeher bê gundan najîn. Her tişt gundi derdikevit. Çawan em bêjin dibê partî ser taxan e. Eger tax pêş ve biçe tê partî jî pêş ve biçe. Eger tax pêş ve neçin partî jî pêş ve naçe. Jiyana şehrê jî ser gundan e. Eger gund pêş ve biçin tê şehr jî pêş ve biçit. Ji ber ku debara xwarin û vexwarinê zêdetir li van dera pêk tê, li vê vê derê hilberîn tê kirin. Ez barim bi di wê manê de tu dibêjî jiyana wê derê li ser vê derê diçe. Belê belê. Niha jiyana xêr bereketa gundan diha zêde ye. Diha zêde ye. Me zistanê em bêjin zistanê lê ye duh deh 20 sal pêşan he befir tat. Zemanê befir tat nêzîkê mîtrekê befir tat. Ev befre hemî di xizîne bî. Çawa xizîne bî? Ji bo giya, ji bo dexle, ji bo heywane, ji bo avê xizîne bî. Eva sê çar sal e befir nabarit. Barit bihostayê dibarit, du bihost dibarit. Ema ne wekî berê. Berê keviyê me zozana xilas nedibît. Zozana me ta ku hemberê Feraşînê ye. Hemberê Feraşînê ye. Lê ye du saetan Bihêrî çine zozanê paşê digehine zozanê. Çine lê pezê xwe doşin, pezi dudan doşin, merxe tarî du paşê digehine ve. We çend zozan hene? Me yek zozan heye. Zozana me taku he. Zozana me taku he du saetan lê ye dewaran ancax tu erebe saetekê çit. Dewaran du saetan çit. Wê li hemberê şaxê hema ser serê şaxê ye. Hemberê Feraşînê ye. Yanî hemberê Feraşînê ye yê şaxê ye. Dirûngehê di vi gundi, av û kaniyê di vi gundi, dar û barê vi gundi têra xelkê gundi dike yan têra neke ji derve jî dikerin? Dar û berê vi gundi vê herêmê, em vê herêmê bêjin herêma Şêvreşê bêjin, navendê bêjin, dar û berê wê zêde ye, dete derve. Hem dar e, hem ber e, hem giya, hem heywanat e. Berê pezê zozana dime yê takoyê. Got berê ticar tatine lê ticarê Helebê tatin. Got dema pazê lê çûba Helebê gotê paza zozana takuhê belû ye. Ji hem ji goştê wê hem girahiya wê belû bî. Yanî ev qas çera wê xweş e, li gor wê jî ajalên wê gir dibin. Ajalên wê gir rast e, gotin ya te ye, eyn wê ye. Tu her hebî, ya ku hindî ku ez dizanim tu stranbêjî jî, dengbêjî jî. Em dengbêj nînin belê keder û mereqê me pir gelek in. Em ê bo te yekê bêjin. Xeberek hato ji diyarê Saso Dîsa birînê jerg û dilan vebûn. Xeberek hato ji diyarê Saso Dîsa birînê kevcerg û dilan vebûn. Agir bikeve hinava dilan e Mîna pêrtê agirê bi dûman e Agir bikeve hinava dilan e Mîna pêrtê agirê bi dûman e Çiyayê Sasonê digirto befir dûman Qehremanê Kurdan tê de hêlon kulan. Çiyayê Sasonê digirto befir dûman Qehremanê Kurdan tê de hêlon kulan Bi şevekê reş û tarî Çember di dora wan digirî Stêrî hember dijmin rakirin Çiyayê Sasonê bi xwînê sor kirin. Dema leşkerê dewletê hawara bihatin bi hezaran. Dema leşkerê dewletê hawara bihatin bi hezaran. Cahî gazî dikêt heft hogir û hevalan. Çekê xwe ber dijmin kişandin. Bi hêrs û nefreta xwe dijmin tirsandin, heşt havalan canê xwe da, Saso kirî kela ber xwe da, heşt havalan canê xwe da, Saso kirî kela ber xwe da. Saeta te xweş, deng û awazê te her hebe. Spas bo we jî. Hûn jî gelek xêr hatine ser seran, ser çavan hatine. Em dîtina we hin qede şad û bext bîn la edet. Gelek xêr hatine. Em jî spasiya te dikin. Dawiyê de gotinê te hebin em bigirin, nebin em ê xatira xwe ji hev bixwazin. Ev pêvajoyê dest pê kiriye, pêvajoya aşîtiyê. Em aşîtiyê dixwazin. Em dixwazin xweşi, însaneti, birati, wekhevî, aşîtî, azadî. Em naxwazin şer, em dixwazin aşatî, biratî. Spas, gelek xêr hatine, ser seran hatine, ser çavan hatine. Em jî spasiya te dikin, nasîna te keyfxweş bûn, li hev xatirê te. Ser serê min, ser çavê min gelek xêr bin, sêr û silamet. Her hebî, malê ava. te bi xêr? Bariş. Serçavan hevalê Bariş nihe tu ji ku tê, tu dê ku da biçî? Wila ez yê palatî tîm. Ey çima noftangê wê bigim bema mol. Derdê me Dê çi bêhna xwe vedî? Ey xwe demê bêhna xwe vedim. Tu li paletiyê çi şol dikî? Tu tirpanê dikî jî, tu lasan radikî? Çi şol dikeve berê te? Ez vê gavê lasan radikim. A sibê jî kene berîk. Xwedê hez ke sibê zeviyê me ya dijî xilas bît. Em ê xwe xilas kin biçine şehre, biçine bajarê, ka em ê vê xwe de nebî çi bikin. Bajarê ka çi heye? Tu çima tirpanê nakêşî? Emrekê wê de tirpan tê de kêşana cêb. Yaw tirpan berê xweş bû ne vê gavê heme der bûye teknolojî niye bûye bîşer yanî êdî ji bin wextê beyê nîne kî. Ji wextê beyê ba dermix destê mirov de xwedê vê gavê wesa çêbîne tu qet destê xwe nade hema dîreksiyonê sax bî ew dirîtin ew pê ew kete pê girê de xilas ket çit. Wate halê gundê nabîne we gundê me çi ye? Ne rê û ne çi ye? Xwedê ji te re. Wela hinekê rêyê tu nexweş in bêlê wekî di gele xweş e. A mo erebe derbas bû ya ka bê xwedê ka dê çalîk. Mirov naşê xwe vira îdare dikît. Ev ma swara hespiya jî ereba xweştir e di gundê de. Ê xwedê xweştir e. Bo wê çendê xweda te xweştir e. Ne tûz e, ne pîslîk e û rehet e. Heywan jî rehet e, tu jî rehet î. Dema tu erebê sa ji xwe tu naşê rê ve biçî. Wê tozê de, wê berfê de walla. Mirov naşê mîn te pê ve. Gece gele xwe diqutî jî ji ber ku rê nedixweş in. Eyne wê ye. Ne dema erebe bê xwedê tê vîtesê bavê jî niza derdê vîtesê niza çi. Xwedê mayîna me ye. Ez jî feqîr mayîna min jî feqîr e. Walla em çi derdê dinyayê naxwazin. Nalo mayîna te miskîn e. Gava diyê dî hesp asna ne mahîn bû. Mahîn çil min nakin. Belê hesp hinekî xwe harit kir. Ya mahîn ne mahîn çawa bû te ji te re bêjim mahîn feqîr in. Belê hesp rahê te mirû. Tirçikan tavê, gezan tavê, leqan tavê tu çi dixwazî tu bêyî. Belê jinik mesela jinkê mesela hesp jî we ye, mêr jî we ne. Te zanî dinya hema hemû jî we ne. Bila mamo jî bila bi xwe ew kes. Ev tiştekî baş e ecêb tu aliyê baş da dibêjî yan ya xirab da dibêjî? Na wela tiştê baş bêjî. Tu dibê hûn feqîr ne yanî çalî be feqîr em ji têra xwe dikin ha. Yo ji xwe ne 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 tiştê wesa nebêje tu niha dilê te dilê min şikêna wela te dilê min şikêna ebo mesela wesa delal e wesa cindî ye wesa şîrîn e mesela çawa ji te re bêjim niha jinkekê harbî çi kesê hecê naket jinkekê feqîr bê xwedê mesela çi kes jî dey naket çi mesela hewce hez be ez ê sal bim xwe dê te rehwan çi hewce ev efendiye xwe dest qurban Hewê be. Wallah. Navekî navekî wê heye? Feraşîn e. Ha ez gele heş feraşîn ke min navê ke feraşîn. Boyê min bêştî Eyşî, belê ew feraşîn e bilo dilê xwe de bêştî Eyşî. Ew hespê te xweyî kiriye an babê te xweyî kiriye? Na wallah çawa ji te re bêjim. Bajarê min xwedan kir. Dema hate vira jî boyê min xwedan dikir. Belê hema gunehê we heme stoyê min e. Gunehê we stoyê bo min naket. Boyê min feqîr e lema. Ê baş e em te û Feraşînê gele negirin cahnîka Feraşînê jî heye. Navê cahnîka Feraşînê jî heye? Na wala min nedanandiye ser. Boyê min gote nedanê ser ne heke min firot başê xwedanê û belgem neke başê naşê gazî ket. Min got bila gazî neke mala bila gazî neke ma de kurê bît. Xwe em hinekê lakirdî me kir. Berda pê me ji derketim çû min got ez êdî nadame ser. Em te û Feraşînê gele aciz nekin. Dawiyê de gotinê te hebit em bigirin nebît em ê xatira xwe ji te bixwazin. Hîn ser serê min ser çavê min hatine, hîn gotinek we xizmek we hebît em wal mala me li vir e em xwe misafirê we dikin. Em spasiya te dikin, em nasîna te keyfxweş bûn. Em te ser riya te jî negirin bi xatirê te. Xwedê ji te razî bî rehman miyê te şeva mîn te xweş. Ser çavan şeva te jî mîn te xweş. Belê temaşevanên ezîz, vê hefteyê em li bajarê Wanê, li navçeya Payîzava, li gundê Navendê bûn. Em hêvî dikin bernameyek bi dilê we bû. Heta hefteyek dî bimînin nav xêr û xweşiyê de, dem baş.